پێدێ بریارە vekirina ofîsên partiyên siyasî yên Bêmolata wê li Kurdistana Sûriye derxist. Serokatiya Hevbeş ya Komîta Karûbarên Partiyên Siyasî di Tevdemê de daxuyan yek derbarê vekirina ofîsên partiyên siyasî yên Bêmolat li Kurdistana Sûriye belav kir. Di daxuyaniya pêdê de ku navê biryara yekê li xwegirtiye hatiye, Koç bo percewendiyên niştimanî wek erêkirinekê ji însiyatîva Kongrê Niştimaniyê Kurdistanê kenekere û da ku rewş û seqayek bo lêdwaneke Kurdî yekbûna helwêsta niştimanî derbarê hemî pirsgirêkan. Serokatiya Hevbeş ya Komîta Karûbarên Partiyên Siyasî sê biryar anîne der. Yekem, rê li ber partiyên siyasî yên Bêmolat dirêveberiya xweser ya pêdê de vebe da ku ofîsên xwe vekin. Duwem, aliyên pêwendîdar divê pabendiyê bi navaroka biryarê bikin. Sîyem, ev biryar di hemî alavên ragihandinê de tê belavkirin ji dema belavkirina vê biryarê ku îro di pêncê meha yekê 2019 de ye li Amûdê hatiye derxistin cî bi cî dibe. Her di vê derbarê de Ebdulkerîm Umar, serokê desteya pêwendiyên derve di tevdema ser bi pêdê ve îro şemiyê tekez kir ku partiyên siyasî yên ku molet ji tevdemê wernegirtine êdî dikarin ofîsên xwe vekin. Komîteya bi navê Kongrê Niştimanî Kurdistanî keneke jî amaja bi wê yekê kir û got ew ê girtiyên siyasî jî ji zindanên pêdê serbest berde. Li gorî hin jêdaran ji Qamişlo ev gav piştî derxistina komîteya ku navê Komîteya Kongreyê Niştimanî Kurdistanî keneke li xwe kiriye ji kongreyekî re li Qamişlo roja pênşema borî hatiye. Ku jê derna xwecihî nêzî pêdê li ser Zarê Umar gotin ku keneke li gel encûmena cîbcîkar ya Tevdemê li ser serbestberdana hemî girtiyên siyasî jî li hev hatine bê ku dem were destnîşan kirin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye û partiyên wê ji ber ku dibînin ku rêveberiya pêdê nefermiye tu îtirafê pê nakin, moleta pêdê dernexistbûn, ofîsên wan tev hatibûn girtin û şewtandin û gelek serkirda û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye tan hat zindanên pêdê de ne. Li gorî vexwendina keneke dê ew girtî ji aliyê pêdê ve serbest werin merdan. Hemî ofîsên partiyên ku molet ji pêdê wernegirtine dê vebin. Lê tanha enekesê tu daxuyanîn ser vê biryara pêdê û daxuyaniya kenekê belav nekiriye. Hejmarek mezin ji siyasetmedar, şirovekarên siyasî, çalakvanên Kurdistana Sûriyê dibêjin ku dosyeyên serbestberdana hemî girtiyan bê şert û merc vegera leşkerê roj eger cî bi cî bibin tenê wê demê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye enekesê û tevdem dikarin li ser yek masê wê demê rûnin û pelek nû bo parastina berjewendî û mafê Kurdan li Kurdistana Sûriyê vekin.